Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS raporta xwe ya siyasî ya meha Eylûna 2019 belav kir. Di raporta PDKS'ê de hatiye, Der encamên krîza Sûriyê û pêşhateyên wê ji devera aram ku li Kurdistana Sûriyê destnîşan kirine, ta bi şer û pevçûnên li Idlibê, girîngî û guhpêdaneke navdewletî û herêmî li ser xaka Sûriyê di nav de, dabeşkirina deveran li Sûriyê li ser desthilatdariya welatên zîlhêz heye. Piştî bi dawîhatina şer li Sûriyê, îro diyar dibe, çareseriya siyasî cardî vedigere holê û ji berê jî bihêztir e. Ew yek ji encamdana Komîta Destûra Sûriyê ya nû ku ji aliyê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ve di 23 meha Eylûna borî de hat ragihandin. Biryar hat dayîn di sêhê vê mehê de li Cenêfê yekem civîna wê were encamdan diyar dibe ku tê çaverêkirin Komîta Destûrî bibe dergehek ji çareseriya siyasî re li Sûriyê û destûr ji nû ve were nivîsandin wek bingehekê ji danûstandinên cidî û veguhestina siyasî re, piştre encamdana hilbijartinên giştî li Sûriyê wekû cîbicîkirina biryara navdewletî 2254 û daxuyaniya Cenêf yek. Her wiha raportê behsa şêweyên rêgiriya rejîmê û hewlên wê da ku ew komît newa avakirin li ser dirêjahiya dema borî kir û got ku Geir Peterson şandiyê navnetewî ji bo Sûriyê heft prensîpên sereke ji karê komîtê re destnîşan kirine, herî giring di nav wan de. Divê her biryarek bi tewafiq ango bi rêjeya dengê piraniya endaman, wata 75 sedî, yan jî divê nerîn û helwêst li ber çav werin danîn, bi garantiya mafê hemî pêkhateyan, di nav de mafê gelê Kurd di destûra nû de were standin, berovajiyê destûrên din ku tu caran behsa Kurdan nedikirin. Tevî ku rêjeya nûneretiya Kurdan di komîtê de kêm e, ENKS dê hemî karînên xwe di warê siyasî û diplomatîk de bi hemî aliyan re bike, da ku mafê netewiyê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û rola wê di pêşeroja Sûriyê de biçespîne. Piştevaniya hemî aliyên siyasî, rewşenbîrî û çalakvan û çalakiyên civakî ji nûnerên Kurdan re giring e û pêwîst e were kirin. Ji ber ku êdî pirs şerekî siyasî û zagonî ye û derfeteke ji Kurdan re, bi taybet dê ev prose bi serpiriştiya Netewên Yekgirtî be û hemî derencam dê parastî bin. Derbarê devera aram raporta PDKS'ê bal kişand ser wê yekê û got, Tevî rêkeftina Tirkî-Emerîkî û Qesede li ser kûrahiya devera aram bi 5 ta 14 kîlometran, lê Tirkiya gefa derbasbûna Kurdistana Sûriyê dide û hewl dide wek sînaryoya Efrînê li deverê bike, dibêje ew ne kêmî milyon penaberên Sûriyê dê di wê kûrahiyê de bi cî bike, mal û penagehan ji wan re ava bike. Li gor wê kûrahiyê ew rûber ji vê hejmara penaberan re nabe. Diyar e dê firehtir bike. Tê xuyanî ku armanca projeya Tirkiyê guhertina demografiya Kurdistana Sûriyê ye. Biryar e Rûsya jî piştevaniya Tirkiyê bike. Piştî ku Tirkiye ragihand ew ê dev ji Idlibê berde bi hinceta hebûna bereya El Nusra li wir. Û egera encamdana rêkeftineke Tirkî-Rûsî di vê derbarê de heye. Pirsa tê kirin niha jî ew e. Helwêsta Amerîka gelo wê çi be? Gelo wê pişta xwe bida wan wekî ku li Efrînê kir yan jî dê bi çiraya kesk ji Amerîka be? Lê hemî egerî tanha nerazîbûna Amerîka di vê derbarê de didin xuyanî. Di raporta siyasî ya PDKS'ê de her wiha rewşa Iraqê û destwerdanên Îranê li Sûriye û Iraqê dawîn pêşhateyên wan gengeşe dike, amaje bi rewşa Herêma Kurdistanê û dabînkirina bihêzkirina zemîn û proseyên avakirina Herêma Kurdistanê ji hemû aliyan ve û yekrêziya mala Kurdistanî û pêwendiyên wan bi Bexdayê re ji aliyê serok û hikûmeta nû re kir. Ofîsa Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di raporta xwe ya meha Eylûnê de behsa rewşa Kurdistana Sûriyê dike û dibêje, Gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê û pêre ENKS'ê rewşa karesetî li Efrînê û binpêkirinên grûpên çekdar li piraniya gund û bajar û deverên wê di derheqê Kurdan de dişopîne tevî hemî kar û tevgera ENKS'ê ji bo rawestandina wan binpêkirinan lê hîn jî berdewam in. Lewma tê xwestin ku em tev dengê xwe hildin û bigihînin civaka navdewletî û rêxistinên mirovî û mafdar da ku di zûtirîn dem de çareyek ji wan binpêkirinan re were danîn û rawestandin. Derbarê destpêşxeriyên nêzîkirinê navbera ENKS û PD de ji aliyê dostên gelê Kurd ve û hin welatên zîrhêz ve di raportê de hatiye tanha tu guhertin çênebûne û hîn jî PD siyaseta tekalî bi standina biryaran distîne, tu xema giringiya demê û xwestekên wê naxwe û giringiyê nada navbînkariya dostên gelê Kurd û di bin pêkirinên xwe de derheqê ENKS û partî û endam û alîgirên wê de hîn jî berdewam e. Di dawiya raporta xwe de PDKS tekez kir û got, Em wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, her wiha di nava ENKS'ê de, Em ê di rêzgirtina xwe beramberî dost û hevalên gelê Kurd de. Xizmeta gel û doza kurdî de pirsên çarenvîsaz bi taybet di vê qonaxê de berdewam bin, çê diriya dost û hevpeymanan be yan jî biriya viyana kadir û endam û cemawerên xwe beşdariyê di avakirina Sûriyaya nû de ku ji hemî Sûriyan re be bi hemî pêkhateyên xwe ji Kurd, Ereb, Siryan, Kild û Aşûr, Turkman li gor zagon û prensîbên navdewletî bikin. Elî Omer.